Xwedê Teala Ezze we Cel di Qur'anê dibêje, Me got dibê we enne hâzâ sirâtî mustaqîm fettebi'ûhû. Riya Xwedê Teala sirata dînê Îslamê ye. Xwedê dibêje di Qur'anê de ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيل. Ey ummeta min, nêzîkî zinê nebin. En riya xerab zîna ye iyadu billah. Kes kî dînê îslamê îstîsma filan kes xweha min e, derewa dike. Ancak xweha tenî ji dê û bav xweha te ye. Hatiye rîwayetkirin abidek hebû وأنه كان في بني إسرائيل رجل متعبد في صومعة. Zilamekî alim, abid di hindirê mabedê de taet dikir 120 sala. Musulman, mumin Bi qasî got çavê xwe bigire û veke, ji Xwedê Teala gafil nebû. 120 sala. وكان الناس ياتوه بمرادهم ويبرأوا المريض بدعائه. Însanê ku nexweş diket, diçû ba wî şêxê misilmana, wî alimê misilmana, digot dua bike, Xwedê Teala nexweşê wan rehet dikir. Îblîs mezinê şeytana ye. Gazî şeytana kir, got vî abid bersîsa ev 120 sal ez behdilandim. Bi hawakî bêwin wî ji riya Xwedê Teala dûr nakim. Yê ku wî ji riya Xwedê Teala dûr bike, ez ê tacekî bidima serê wî. Şeytanek rabû got eger ku ez wî ji Xwedê Teala dûr nekim, ez ne ji ziriyeta we bim. Ez ne zilam bim. Şeytan gote Îblîs. Feqale Îblîs ente lîh fentaliq got here ez zanim got tu mêr e. Gote Îblîs gote şeytan bi hawakî wî ji riya Xwedê Teala dûr bike. Riya Xwedê Teala belî ye. Rabû şeytan çû ba mala sultan. Qîza sultan heye. Şeytan pif kire pozê wê nexweşîk lê peyde bû. Qîza sultanê welat nexweş ket. Doktor û hekîm hatin rehet nebû. Şeytan aleyhul la'ne xwe tebdîlî qiyafet kir. Çû ba sultan. Got sultan got çi ye? Got kuro doktorê te di bin guhê te de ye. Kî ye doktorê min? Got Abid Bersîs e. Ev qe nexweş diçine balê duatkê rehet dibe. Keça xwe bibe balê wê rehet bibe. Rabû sultan gazî wezîr kir û erebe berdan, payton berdan û lespê siwar kirin, keça xwe birine ma dergahê şêx, dergahê abid. Xêr e got wela keça min dîn bûye dermanê wê tune, ez dixwazim got tu rehet bikî. Abid 6000 murîdê wî hene. Murîdî wî li hewa difirin bi bereketa taeta wî. Ama insan Xwedê Teala hefza mero bikî. Rebbil Alemîn dibêje di Qur'anê de ve enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûh. Got ji riya Xwedê Teala tu mecbûr tê bikevî. Rabû abid gote wan sultan got em ê dua bikin jê re. Lê belê gerek di sê roja li dergah bimînê. Abid bersîsa çû carkê nerî got wa qîzek qîza sultana eslê wê sibehîbûna wê şeytan jî di li ba wan e ama şeytan nabînê. Gerek abid bigota heyra keça xwe li ba min tenê nehêle. Welew got tu bifirê tu peyxember jî dahî bê. Yûsuf aleyhisselam peyxemberê Xwedê bû ku we ma uberri'u nefsî inne nefse leamaretun bissû. Ku ez nefsa xwe paqij nakim, nefsa min dewamî min meyl dike bi bal xerabiyê ve. Yûsuf aleyhisselam dibê eger ku Xwedê rehm li min nekire ez ê bike temazîna peyxemberê Xwedê Teala azze we cel. Xwedê dibêje di Quranê de eqlê xwe, Quran, sunnet bîne ber çavê xwe. Abid 120 sal emrê wî û bi şev û ro îbadet û taet wextê çav li pîrekê ket ew qe îbadet û taet û Xwedê Teala ji bîra wî bir iyadu billah. Şeytan dibê go pîrek û zilam tenê mayê siya ez im. Şeytan kete balê got tu abidî, kes hêviyê ji te nakî, pê re zîna bike û dû re bikuje bê ke çawa mir. Îyadu billah Xwedê hefza mero bikî. Welew tu şêx bî, welew tu qutb bî, welew tu mela bî, pîrek û zilam tenê heram a. Heram e, heram ne riya Xwedê ye. Xwedê dibêje we enne hada siratî mustaqîm. Ew abidê ku 120 sal ji Xwedê re taet kir. Bi yek nezerê zîna kir, qetil kir, veşart, şeytan çû mala sultan. Got ma ka xeber ji keça te nehat? Got wela li dergahê Abid e. O got Abid ji rê ket, keça te kuşt û wa di bin sicada wî de ye. Sultan hat, ka keça min got wela mir. Sicade rakir got wa veşartiye. Rabû Sultan ew avête çarsingê. Şeytan hatiye, şeytanê mezin. Got ev îsal 120 sal te ez avêtim çarsingê. Îca xelasiya te bi min e. Şeytan gote abid. Got çilo? Got ji min re secde bibe. Ê got dest û ningê min girêdayî ye. Got bi çavê xwe. Xwedê Teala hefza me temama bikî ya Rabbil Alemîn. Rabû bi çavê xwe şeytêne çû secdê kafir bû iyadu billah çû ebedil ebed. Gelî Musulmana. Xwedê di Qur'anê dibêje we enne hâze sirâtî mustaqîm. Di Qur'anê de sûretikeyî sûretê Ebese. Di heqê de daketiye Abdullahê kurê Ummu Mektum. Ji her du çava kor, anadan dogma kor, hafiz. Ama Xwedê di Qur'anê dibê pîrek û zilam bela hevdu nebînin. Abdullah tê mala Pêxember aleyhissalatu vesselam. Pîrekê Pêxember diya me ne bi Qur'anê. Pîrekê Pêxember diya ummetê ne. Diya me dibêje odeka Pêxember aleyhissalatu vesselam perdakî hebû wextê zilam dihatin diyê me diçû pişt perdê. Di wê esnayê de Abdullahê kurê Ummu Mektum got Xwedê Teala di heqê wî de ayeta Quranê daxistiye. Ayeta Quranê daxistiye û muezzinê pêxember aleyhi selam wextê pêxember ne li Medînê ba Abdullah li dewsa wî wekîl bû. Yanî wextê Resûlê Ekrem biçûa herbê digo Abdullahê kurê Umm Mektum ji her du çavekûr wekîlê min. Diya me Ayşe rehma Xwedê lê bê, dibê kete hindirê odê, min jî got ji her du çava kor ma min nabînê, ez neçûma pişt perdê. Resûlê Ekrem got here pişt perdê. Min got ya Resûlallah kor e, got ew kor e ma tu jî kor e, tu wî dibînî. Rabû diya me Ayşe radiyallahu teala anha çû pişt perdê. Hazreti Fatimetul Betul keça Peygamber aleyhi salatu vesselam. İca gelî cemaatê gerek mero riya Xwedê Teala û sunneta Peyxember fedîbûn di dînê Îslamê de nîne ji filan kes fedî dikim fedî neke dînê min çi gotiye ew e. Rebbê min gotiye nêzîkî zinê nebe. Pîreka xerîb pêr meştexile, tenê nemîne. Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam diya me Safiya pîreka pêxember ew Resûlê Ekrem diya me Safiya çerçeflî ye bi Resûlê Ekrem re dimeşê cemaetik sehabî jî sekinîne pêxember got bisekinin sehabiyan sehabî sekinîn Got ev pîreka min re diya we ye ha. Yanî zannê ji min nekin eceba ew pîrek kî bû? Got ya Resûlê Xwedê ma tu jî? Got ez jî. Diya we Safiya ye. Îca gelî cemaetê Xwedê di Qur'anê dibêje we enne hâzâ sirâtî mustaqîm fettebi'uhu. Ev riya rast, riya dînê Îslamê bê riya min e. Bibine tabi'ê wê, nebine tabi'ê rêçika. We wê got dînê dînê Îslamê îstismar dikê. Kes kesî xelas nakî ha. Illa emelê salih, îmana qewî. Hedîsa şerîf min got, Pêxember dibêje aleyhî selatû selam ji Qureyşiyan re û ji bizaro ji Benî Ebdilmenaf re û ji Hezretî Ebbas re û ji Hezretî Safiye û ji Hezretî Fatîmetil Betûl Dibê heyr ez nikarim we xelas bikim. Ey Fatîma keça min tu çi bixwazê dinyayê bixwazê dê bidima te. Şefaat heq e. Ewliya heq in. Ama ew ewliyayê go welî bê. Go malê xelkê qebûl nekê. Pîrek û zilam ne tev li hevdû bin. Nezera heram nekê. Û heta go jê bê jî riya Xwedê Teala dajo. Kesek ji guneha nebêriye ji xeynî peyxembera aleyhisselatu wesselam. Qismê peyxembera masûm in û heçî ke ewliyayê kamil mehfûz in. Xwedê Teala wan hifiz dikî. Îca gelî misilmanan dînê me dî emrê ha dikê go mero xwe muhafaza bikê û bibê tabi'ê riya Qur'anê û riya Muhammed Mustafa aleyhi salatu vesselam û tiştê ku dînê min gotibê mero weke dînê xwe Qur'ana xwe pêxemberê xwe ehlê sunnet û cemaetê bikê û mero tewkeliya xwe berdê ser Xwedê Teala azze we cel û mero zanibê ku ji xeynî Xwedê Teala Îmana mero kamil dike, emelê mero salih dike û Resûlê Ekrem jî ji me rêhber e. Rêhber kes nikare keskî xelas bike. Ne yaxme ye. Îca ez rica dikim ji Xwedê Teala Azze we Cel bi heqê Cibraîl û Mikaîl û Îsrafîl û Ezraîl aleyhîmusselam û bi heqê Hezretî Adem û Nûh û Îbrahîm û Mûsa û Îsa û Eyûb û Hezretî Muhammed Mustefa aleyhisselatu wesselam me û zurriyeta me hazir û guhdarê me ummeta Muhammed ehlê îmanê hifz û muhafaza bike ji şerrê ne şeytan û nefs û dunya û hewa û ya Rabbî mirinek û heyatek bi şeref bike nesîbê me temama û li gora dînê te ya Rabbî te heyatekî bidê me و آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين لله الفاتحة.